Ez derya me. Ez derya me, deryayek bê bin û saf weke dilê enbiyayan. Ez deryayek im ku hemû ciwanî û sîfetên ciwaniyê ji min derdikevin. Ji şerqê heya xerbê ciwaniya xwe parve dikim. Ez deryayek im ku her dilekê saf di nava şîpelên xwe de hembêz dikim. Ez evîndar im. Evîndarê dengê dolfînên ku sîfetên wan ji sîfetên mirovan xweşiktir û ciwantir in. Min hez bike, ez ê jî ji te hez bikim. Tu bixwazî min qirêj bikî, ez ê pişta te di nava şîpelên xwe de wisa bişkênim ku dengê şikandina hestiyên te bigehe guhê hemû qirêjên weke te. Erê, ez derya me. Ez sîfatên xweşik li ser ava sîngê xwe dilavînim û qirêjan li kûrahiya oqyanûsa hebûna xwe de parçe parçe dikim û dixeniqînim. Ez derya me. Yasa vê dinê wiha ye. Baş be da ku başiyê bibînî. Başiyê bike da ku başî were rêya te. Dema parzîngê kiryarên xwe li mil dikî û xwe amade dikî ji bo seferê. Erê seferê, sefera bêdawî, sefera ku êdî veger nîne, dîtina dubare nîne, poşmanî êdî çi fayda xwe nîne. Bi serbilindî bera xwe bide wê seferê. Ey qirêjê darimayî ji pakî û xweşikiyê. Ey pîsê gemar ku tu pir li paş de mayî. Hişyar be ji xewa xefletê, nekeve dava le'netê. Bîra ku bîrkol dikole ji bo kesek din, bîrkol bi xwe dikeve tê de, dernakeve carek din.